Sal in ew li koçberiyê dijî. Ji sala 1980 û vir ve ew li Swêdê ye. Wî porê xwe li xerîbiyê spî kir. Ciwaniya xwe li derveyî welat derbas kir. Di sala 1959 de ew li Bakurê Kurdistanê li gundekî ser bi Dêrîka Çiyayê Mazî ve ji dayik bû. Ev ji 30 salan zêdetir e dinivîsîne. Firat Cewerî li kêleka nivîskariya xwe wî karê weşangeriyê jî kiriye. Nêzîkî 10 salan kovarek bi navê Nûdemê derxistiye. Her wiha gelek pirtûk jî hem çap kirine hem jî dane çapkirin. Me xwest em di vê programa ezmûn de Firat Ceweriyê ne naskirî nas bikin. Em li mala wî bûne mîvan, lê belê wî xwest em li kitêbxaneya wî ew pirtûkxaneya ku salên xwe yên dûr û dirêj tê de derbas kirin vê hevpeyvînê çêbikin. Firat berî 15 salan min tu dîtî, piştî 15 salan te dibînim li Stockholmê, te her weke xwe maye. Hinekî porê te spî bûye, lê tu pîr nebûye. Tu ji camêriya xwe dibêjî, lê Ji dil dibêjim. Bêguman yanî emir, temen hêdî hêdî xelekên kalîtiyê davêje der dora çavê mirov li ser rûyê mirov. Lê a muhîm di vir de dil e, rast e, bi rastî Dil ciwan e yanî. Dil hê ciwan e, hê plan û programên ku ez çê dikim, ew plan û programên ku min di xortaniya xwe de çê dikirin, di vî temenê jî de ez hê çê dikim. Hê bi dil jê bernedayî. Yanî porê te dibînim porê te spî bûye lê tu ciwan maye. Spas, bijî. Zemanê me kêm e, pirsên min jî bi rastî gelek in. Min di telefonê de ji te re gotibû ku em li ser pirsên aktuêl yên edebiyatê neaxivin û li ser polemîkên ku vê dawiyê derketibûn neaxivin. Dixwazim di vê programê de ji nêzîk ve ez û temaşevanên me, temaşevanên programa Ezmûn, Firat Cewerî pir ji nêzîk ve nas bikin. Te di hevpeyvîneke xwe de, tu di hevpeyvîneke xwe de dibêjî ku te ji bo zimanê Kurdî stûyê xwe da ber kêrê. Ev jî fantaziyeke yan bi rastî te stûyê xwe da ber kêrê? Min bi rastî stûyê xwe da ber kêrê. Yanî ew dema ku min dest bi nivîsandina Kurdî kir, Belê. ez behsa salên dawiya salên hefteyan dikim, yanî salên 70 û 80 de, hingî nivîsandina bi Kurdî mîna esrar û eroînê qaçax bû. Yani ji ber ku zimanê Kurdî qaçax bû. Qedexe bû. Gava ku tu xortek bî, tu naşiyek bî û tu bi qaçaxek ew çend talûke re mijûl bibî, tu stûyê xwe didî ber kêrê. Yani tu xwe ji girtinê re, ji kuştinê re, ji zîndanê re amade dikî û tu dest davêjî wî tiştê. Ew tiştê ku ez pê mijûl dibûm jî ziman bû û bi wî zimanî min çi dikir? Bi wî zimanî min şiirên evînê dinivîsand. Lê gotinên evînê jî qedexe bû. Yani em Bi zimanê Kurdî. Bi zimanê Kurdî. Em ji deverek wiha tên. Loma ez di wê hevpeyvînê de min gotin min stûyê xwe da ber kêrê. Weke nivîskar, weke edebiyatzan dibêjim. Yani yek dema ku ciwaniya xwe de yan jî dema ku di karekî de gavekê davêje xeyal dike bigihê ku derê. Tu gihîştî wê dere ku te xeyal dikir? Na, ez hîn negihîştim. Çi xeyal dikî mesela? Yani tu bigihî ku derê? Hîn ez negihîştim. Yani ez ê bigihîjim ku derê lê em bêjin hin tiştên ku min xeyal dikirin û min kirin. Em bêjin yek jê di salên nodî de gava ku ez hê xort bûm, genc bûm û min gelek kovarên edebî dixwendin dinyayê û hê destpêka salên heştê jî bigire. Em bêjin di fikra min de bû ku ez kovareke pîvanên kovarên edebiyat ê dinyayê derxim. Me hewl da ku ez kovarekê derxim. 10 salekê min kovarek bi navê Nûdemê derxist. Lê niha yani bêtir ew tiştê ku ez dixwazim jî di riya edebiyatê de, di riya romanê de bidim. Ew tiştê ku ez xeyal dikim ya jî min xeyal kirinin hê ez di destpêka wê de me. Ez nizam ez ê bigêjim ku lê ez hê di destpêka wê de me. Tu nizanî bigê Kurd xeter e ama yani. Ez nizanim belê yani Tu bawer dikî tê bigê cihekî baş. Yani nivîskarî çawa yani ji cihekî gihiştina cihekî baş wêdetir. Ez hêvîdar im ku ez ê bikaribim her berhemek nû ez binivîsînim ez ê bixwazim ku ji berhema berê min nivîsandiyî bi serketîtir be. Ji xwe yani armanc nivîskarî jî wiha yê bibûre em bêjin çima em bêjin niha. Tu meslekekî din dikî tu dev jê berdî. Belê. Yani em bêjin yekî mamoste dikare piştî demekê dev ji mamostetiyê berdê. Yekî dikandar dev jê berdê. Rast. Lê yekî nivîskar zehmet e, zû bi zû dev jê bernade. Ji ber Çi ku dikişîne? Çi dikişîne? yani Yani hedef nivîskar bi rastî jî nivîskar zû zû dev ji nivîsandinê bernadin. yani yek jê dibin nexweşiyek. A din tu her tim li dû afirandina tiştekî ji tiştê berê baştir î. Dawiya wê jî nayê. Mukemmeltî zehmet yani em bêjin. Belê. Tu her pê diçî. Ji xwe ku tu bêjî ez gihîştim serê gir ya tê dakeve. Lê Newêrim bigihên serê Na. gir. Divê ez negihêm serê gir. Yani gelek Ji jê ez divê ji dadikevim. bo ku min re bigihê serê gir. Tu ji serê gir ditirsî? Ez hê pê Heye serê gir ecebe yanî zirwe. Belê ez hê pêv re dipelikim. Ez pê pêv re dipelikim. Zû zû negê. Ez zû zû negihîştim. Te te bi weşangeriyê jî te te di nava karê weşangeriyê de jî cih girt, te pirtûk çap kirin, te kovar derxist û te gelek tiştê din cild weşandin. Te dest jî kişand. Vê dawî tu li romanê vegerî. Çima te ji weşangeriyê bi dûr ketî? Tu ji weşangeriyê bi dûr ketî? Yani ew hemû tiştê ku te kerem kirin yani hemû ji bo ji ber valheyekê min dest pê kiribû. Yek jê gava ku min dest bi kovarê kir, heke kovarek edebî hebûya û min wek edebiyatvanekî bikarîba bi hêsanî tê de binivîsanda, belkî min hewcedariya derxistina kovarekê nedîta. Heke weşanxaneyeke Dîsa weşanxaneyeke profesyonelî serbixwe hebûya di salên nodî de, em behsa salên nodî dikin. Hebûya belkî min pêwîstiya avakirina weşanxaneyekê nedîta. Lê ji ber ku tune bû, hem yek jê ji bo ku ez bikaribim kitêbên xwe derxim û bi derxistina kitêbê xwe re kitêbên hevalên xwe ew kesên ku bi edebiyatê re mijûl dibin hewcedarî bi weşanxaneyekê hebû. Kovar jî dîsa her bûya wa. Yanî di wan salan de hem hejmara weşanxaneyan gelekî kêm bûn, ê ku hebûn jî em gişt dizanin ê partiyên siyasî bûn. Û mafê wan heye ku ji xwe re weşanxaneya ava bikin. Mafê hemû partiya hene ku rojnameya derxin, kovara derxin. Ez ne wê dibêjim. Lê ji bo ku meydaneke edebiyatê ava bibe, Partiyek siyasî, grûbek siyasî nikare wê rola ku rola derxistina nivîskarên unîversel bilîze. Ew bi weşanxaneyên serbixwe, bi ê profesyonel, bi ê tîcarî pêk tê li her derê dinyayê wiha ye. Ê piştî min dît em nêzîkî salên du hezarî bûn, hêdî hêdî îcar weşanxaneyên bûyî awayî ava bûn. Yani êdî weşanxane hinekî ji bin tesîra partiyên siyasî derketin, hê jî henin, lê qet nebe dest pê kirin ku tiştên baş Yên serbixwe jî Adin li welêt Mebesta me Bakur e bêguman. Bakur e belê. Li Bakur îmkan çêbûn. Di salên nodî de ew îmkan tune bû ku tu li Diyarbekirê, li Stenbolê bi awayekî rehet tu weşanxaneyekê ava bikî, tu kovarekê derxî. Te çima te çima rewestand? Weşan. Yek ji van sebeba ku êdî Pêwîstî pê nema? Êdî yanî pêwîstî ne ku pê nema. Belkî pêwîstî îro ji her demê bêtir pê heye. Bi rastî jî. Heta cana jê fikirek tê me ez dibêm wiha yanî divê mirov tiştên mezin bike wiha guhertinên mezin. Û min berê jî gotibe yanî gelek tişt di serê min hê jî henin. Lê ez newêrim xwe nêzîk bikim. Yanî ez dibêjim ku ez dest pê bikim divê ez bibim serî. Tu dest pê bikî ditirsî ku tu xwe ji dayîna berheman bidûrxînî, roman. Ji wê ditirsî. Ew jî, ew tirsek, tirsek bêguman ew jî heye. Ji ber ku yanî di mesela di dema kovarê de, di dema weşanxaneyê de ji xwe bêtir ez bi ê derveyê xwe re mijûl dibûm. Yanî bi rastkirina nivîsên wan re, bi Ji nû ve nivîsandina Weke nivîskarekî Firat, weke romannivîsekî, weşangeriyê çi asteng li pêşiya te derdixistin? Astengên wê çi bûn? Yanî yek jê weşangeriya ku min dikir ne weşangeriyeke ku ez. Ji ber ku ji xeynî pirtûkên xwe te pirtûkên din jî derdixistin. Belê belê yanî nêzîkî 80 nêzîkî 100 kitêbî min derxistin. Yek jê min nan jê nedixwar. Ez pêr diwestiyam yanî bi weşanxaneyê na ji ber ku kitêb. Pê dewlemend nebûyî te. Pir kes dibêjin Firat Çawerî bi derxistina Nûdemê û weşanê Nûdemê gelekî dewlemend bû, mal kirîn li welat û tiştên wisa heye tune. Xwezî wisa be ez hê jî ez hê jî li Swêd di xaniyê bi kirê de min xwezî bibûya yanî ji xwe divê armanc ew bi ku gava ku. Yekî weşanger niha li Swêdê, li Almanya jî wiha ye, li Swêdê weşanxaneyek bi navê Bonnier heye. Xwediyê wê gava ku hatibû di sedsala 18 de ji aliyê Fransa hat Danîmarkayê. Cihûyekî wir bû. Wek etarekî hat. Paşê hat li bajarekî din Göteborg dikanek biçûk vekir. Aniha yek ji weşanxaneyên Swêdê ê herî mezin e. Û bêguman tacir Ticaretê. Ticarî ye. Li hemû dinyayê wa. Yanî gava ku weşanxaneyek romana min bixwaze ne ji bo min dixwaze. Ji bo ku fêdekê ji wê bibîne. Gelek nivîskarên Ewropî henin gava ku piyesekê dinivîsînin dibêjin hîn min piyesa xwe nefirotiye. Belê. Yanî ew karê wan e. Li ba me tu dikarî ji firinge pere qezenc bikî. Lê ji nivîskariyê. Lê ji nivîskariyê dibêje çima filan kes para qezenc dike. Ya jî filan kes di filan televîzyonê de programa çê dike çima para qezenc dike. Li menfeeta xwe difikire. Divê li menfeeta xwe bifikire nivîskarek. Em nivîskariyê weke pîşe nabînin. Rojnamegeriyê weke pîşe nabînin. Dibêjin mesela tu nivîskar î yan rojnameger î yan jî romanivîs î. Bavê te, diya te ji te re dibêje çima tu naçî karekî ji xwe re nakî. Yanî tu ji wî karî qezenc bikî jî dîsa dîsa dibêjin ere karekî xwe bike ev çi ye te xwe serê xwe pê re diêşînî. Bi rastî tiştekî enteresan e. Rast e. Yanî ê me mucîzeyek em bêjin zimanekî ku ne zimanê dibistanê ye, ne zimanê perwerdeyê ye, bi wî zimanê em hewl didin ku edebiyateke biafirînin. A din.